Çand û Huner em dibên em pişt gelê xwe ne û em bi gelê xwe re ne heta nixta ku di canê me de heye em ê bi hêza xwe re bisekinin, bi Qeselê re bisekinin. Yanî dewleta Tirk berî her tiştî gavê ku êrişî herêmê me dike, tu dinêrî êrişên xwe li ser çanda herêmê, li ser hunera herêmê, em jî weke çand û rêzin, weke Rêveberiya Tevgera Çand û Hunera Demokratîk ya Mezopotamya îro li ber gelê xwe em careke din ê soza xwe dubare dikin, em soz didin gelê xwe ku em ê çand û hunera vê herêmê biparêzin. Spas ji bo we. Bêjim belkî belkî ew e her ku dengê derî.